Li kampa dara Şikranê ji dêla konan xanî tê avakirin. û penaberê Rojavayê Kurdistanê bi destê xwe van xaniyan ava dikin û ew dibêjin got ev yek naye wê watê ku li kampê bicî bibin û nema vegerin Rojavayê Kurdistanê. û hemû penaberan li ser vê sozê imze kirine. Evna niha avakirina ya ji mer semahandî yani em ava dikin weke bêjê kengî wedeyê Sûrî got qerarat çîk dayê û kengî wedeyê Sûrî safî bibe te nas kir hûn vê dekî yani ser basmandine jî çîk ji kaxiza danema ser basmandin û teheqê we vir denîne. Qena cihê xwe vê dekê de çîk nekin teheqê me tê de nîne. Kengî me wedeyê Sûrî safî bû alem çûn û hatin vê dekê xweş bû yani her kesê vegerê cihê xwe tiştekî vir de namîne. Penaber ji ber tirsa şewatê û ji ber serma zivistanê û germa havînê biryar dan van xaniya ava bikin ta ku hinek rehetiyê bibînin û ew hest bê we got dîsa li mala xwe ne. بلشين أفكرنا فاخانيا هناك فاخانيا دنا كلكي أفخاني باشن وخايتا متكن ش كرمي ش شواطئ يعني بريا فترة كي يعني جانا ولو خيمة شوطين وكلكي كرمبو وشلجي صار بو بارانت هات قشات كت يعني ولو يعني كلكي ولو نخش بو بس ما تقداد. Li Başûrê Kurdistanê pênc kampên penaberê Rojavayê Kurdistanê hene û kampa dara Şikranê yek ji van kampan e ku piştî avakirina van xaniyan bûye weke bajarekî biçûk. Li vê kampê li şûna konan xanî tê avakirin. Lê penaberê Rojavayê Kurdistanê dibêjin ku dema ku aramî li Sûriye û Rojavayê Kurdistanê çêbive ew ê yekser vegerin. Dilxwaz Behlewî, Rûdaw, kampa dara Şikran.